Şehîdekî me welatek e. Em ti cara ji kesî natirsin û em hene jî. Heya yek ji me hebe em hene û hene û hene. Ti kes nikane îrada me bişkîne. Em zindî jiyan dikin. Em namirin. Navê min Edlê Beyker e. Sêrî de em xêrhatina hevalê bînê we dikin ku sal bi sal xebatekî we jî bi vî rengî tê kirin. Em ji we spas dikin ji bo ked û êmegê we û hûn bi sal bi sal vê dîrokê temam dikin. Lê sala 2026 li pêşiya me 19 tîrmehê ye. Em 19 tîrmehê li malbatê şehîdan, li Rêber Apo, li girtê zindanan. Em li 19 tîrmehê bûne 19 tîrmehê li hemû her çar parçan li malbatê şehîdan, li dê û bavê şehîdan û li birîndaran ê ku ji parçeyê canê xwe dan ji bo vî welatî, ji bo vî miletî em pîroz dikin, pîroz dikin. Serkeftin ji xwe amê ye. Lê bûne 19 tîrmehê rastî ku ne 19 tîrmehê ba jî hîro em li vê derê me jiyan nedikir. Hîro em li hev kom nedibûn. Hîro em li ser nigan nedisekiniyan. 19 tîrmehê rihekî herî giran û biha bi xwe re bir. 19 tîrmehê qapiyê mezin xwe vekir. Welatê ku bindest rejîma Behs ku li welat dest da ser maf û heqê me Kurdan tune bû, lê 19 tîrmehê qapiyê mezin vekir. Me di wir de me heqê xwe nas kir û me keda xwe nas kir. Bi rihê herî giran û biha ê ku sîng dane sîngê dijmin wa şehîdê me bû. Em dibên bira serê malbata şehîda her çar parçan sax bê. Şifayî ji birîndara re em dixwazin. Hîro em li şehîdliga Şehîd Dicle ne. Lê bi hezaran pekrewan me oxirî vî axa pîroz kir. Em dibên şehîd no bira dilê we rehet bê em ê li pê we bine. Şehîd ti caran namirin. Her tim jiyan dikin, her tim di dilê me û çavê me de ne. Em dê bira serê Rêber Apo sax bê. Ê ku sînor nas nekirin, têl rakirin. Ê ku rihê xwe û malê xwe tevlî vê şoreşê kirin. Tirk, Kurd, Ereb, Siryan her kesî behra xwe di vê Kobaniyê de hebû da. Rihê xwe dan. Lê em jî pê wê xetê ne, em jî pê wê şoreşê ne. Em dibên Her şehîdekî me ji bo me nirx e. Em jî hîro maf û heqekî me jî heye ku însanê ku şeref û qîret û ê ku pozê xwe şewitand berê xwe da vê şoreşê, ê ku mewzî bera nedan. Şoreş bi jinê hate naskirin, bi şerê gelê şoreşgerî bi ser ket. Banga me ji her çar parçan re heye. Li xwedî welatê xwe derkevin. Xwedî şoreşa xwe derkevin. Bira em hîro va şehîdê xwe li pey xwe nêlînin. Şehîdê me nirxê me ne, çirayê me ne, ronoya dilê me ne. Wek tirîja rojê şehîd her tiştî me ne. Lê hîro ku em tiştekî son dixwin em nabên Qur'ana Ezîmşah. Em dibên bi xwîna şehîdan. Xwîna şehîdan cem me miqedes e. Ku em dê xwîna şehîdan însan digirî. Ê ku zarê xwe li pey xwe hiştin. Ê ku biharê dilê xwe şa nebûn berê xwe dan mewziyan. Ê ku îro parçî canê xwe dayî dîsa li tekoşîna xwe dike, serê xwe radike. Ê ku li Kobanê dikin eyn li Ereb. Eyn li Kurd, eyn li xûn, ne eyn li Ereb. E Kobanî Kobanî ye. Me navê zarê xwe Kobanî lê kirî. Em ê çawa Kobaniya xwe ji bîr bikin? Heya yek ji me hebe dilê me dê Kobanî. Wek darekê ku li ser koka xwe hêşin tê, em ser koka xwe hêşatine Kobanî, Kobanî nabê Eyn el Ereb. Ew wexta dema rejîma Behs û rejîma ku silta li ser Kurdan dikir ew wê çaxê bû. Bes ne ku hîro. Hîro Kobanî navê xwe çik bû bi xûna şehîdan bi tekoşîna xwe Kobanî nav û deng bû. Hîro dewletê a her dewletek dixwaze di wê di wê wê hêvê de ne ku were vê Kobaniyê bibînin. Gelek însan ji derve hatin solê xwe li derve danî derbasî şehîdligê bûn. Digot şehîdlig cem me miqedes e. Em jî di wê hêvê de ne ku em nekin eyn li Ereb. A xwînê Kobanê xwînê ye. Çawa ku dahş tê çû. Kes tê nema me ku di zadekî av didî. Çawa ku tu ave bere didî koka daran, me jî xwîna xwe bere da koka daran. Me jî wer qasa xwîn diherikiya di vê Kobanê de. Hîro em dêlînin. Lê me helwestê xwe danî. Bi hezaran êsanê Kobanê serî rakirin û berê xwe dane qadan. Got em qebûl nakin navê Kobanê were xeyrandin. Em qebûl nakin. Çawa ku li bendava Tişrînê şer û gel bi hev re bû wê dîsa şer û gel bi hev re bê. Em pêşî gelê xwe digirin. Dayikê şehîdan hîro dibêje yek min mabê em nêlin ku bibe Eyn Ereb. Her şehîdekî me welatek e. Her şehîdekî me miletek e. Bira kes nebêje wanî wanî. Em tim jî hene û em hene jî. Ti kes nikane îrada me bişkîne, sînora ji me re çêke. Me destê xwe da ser demîr û wijdanê xwe, em ê heya dawî jî destê xwe ser demîr û wijdanê xwe bine ji vê partiya xwe re bine. Çawa ku me ji tunebûnê kir hebûn, îro em de gavê xwe paş de navên. Her dayikek îro wî vê tê li dor şehîdlikê pak dike. Em li pey vê xwînê ne. Vê xwînê wek rokek ku royê hil tê dide gelê xwe, va şehîdê me jî ro hil tê dide gelê xwe. Li xerbî û şerqî ro dide. Dibe hîv û ro hevdu temam dike. Hîv û royê me va ye. Xort û keçikê me ne. Ew jî hevdu temam dikin dide me. Wek bayê xerbî dide ser me re derbas dike. Heya yek ji me hebe me têkoşîna xwe xort bikin. Ne bi alan e. Bi feelan e. Xebatê xwe bikin, tu kes nikane pêşiya me bigire û ser me re derbas be. Ew feelê me hebe. Alekî ser me de bibe em xwe biçin bîsirwanî na. Banga min ji her çarparçan re heye. Taybet Kobanê re, Cizîrê re her çarparçe serî rakin têkoşîna xwe xurt bikin. Em ti cara ji kesî natirsin û em hene jî. Heya yek ji me hebe em hene û hene û hene. Ti kes nikane îrada me bişkîne. Em zindî jiyan dikin. Em namirin. Ji xwe serkeftin a me ye. Em dibîn şehîdno bira dilê we rehet be. Heya ji me hebe em ê tim werin dûr goristanê we û em ê fatihê we jî bikin. Hûn tim jî namirin hûn tim dilê me de ne. Em jî namirin di dilê we de ne. Em hevdu temam dikin. Em di wê hêviyê de ne ku êdîna bibe serkeftina Rêber Apo, bibe azadî û fîzîkiya Rêber Apo. Çawa ku derbas bû li Kobanê, seroketî hat li Kobanê sekînî, lê em di wê hêvê de ne dîsa der dora Îmralê bibe agir ku em serokê xwe ji nav derxînin wek qapiyê vekirî. Îşala serokê me vegere dîsa were ziyareta Şehîdliga Şehîd Dicle bike em di wê hêvê de ne. Ji xwe serkeftina me ye bijî Serok Apo û şehîd namirin.